Were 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 were. Aqlê wey esmerê. Wele min got ez maşikê bejna te me. Ax eşqêş hemiya lê tu vedirê. Xay. Were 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 were. Lê wey esmerê. Navê min Derwêş e. Paşnavê min Ehmed e. Ez Culemêgî me. Jiyana min gunda çûye. Zarokîniya min gunda çûye. Tolaziya min em hatîne şehre de. Em eslê xwe xwecihî ne, xwecihiyê Culemêgê ne, eslê xwe. Em xwecihî ne. Em xwecihî ne. Zarokîniya min gunda çûye. El gunda hatîme dinyayê. Me zarokîniya xwe da em firoke bîn. Wextê em firoke bîn me leyîz çêdikirin, leyîzok. Leyîzokê me çêdikirin navê wê Toşanê bî. Me navê wê leyîzoka xwe kiribî Toşanê. Me darek tiraşî du ser, serek lem, serê dî jî lem. Me darek jî lê da tilavêt, paşinkî dar lê da Tirkî hekû dibêjinê qele, çû qelê. Ew leyzûka me bî. Me zostanê zevî hebîn derê malan gunde. Nav zeviyan me leyan tê dikine pê xwe leyan. Tirkî navê wan nizanim leyanan çi ye. Leyan me dikine pê xwe ew zevî me befra wê me tepisand. Me tepisand me cihê topanê bi xwe çêdikir. Me topanê dileyîst. Topanê Amerîka niha bi xwe kiriye mal ew topanê topanê ya Kurdan e. Bezbol bêjnê ya. Bezbol. Bezbol ya Kurdan e. Min zarokîniya xwe 10 salîniya xwe heta 25 salîniya xwe ew topanê me leyîstiye. Me Türkiye heywana we çêdikir. Pişta heywana me tert kir, av pêda dikir, me Türkiye wan desti be. Teswî, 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 teswî me dikira gulûlik an dike. Türkiye heywana yê gan, yê çêlan, yê hespan. Me dikira top an da çêdikir. İmkanê hingî hew bî. Topê dî sûkê wara têne firotin nebîn. Me xwe bi destê xwe çêkir. Ne jî patan ve me caran çêdikir. Patan ve me dirîn. Me dirîn kene top ew şeqanê me digotê. Me digotê şeqanê. Me şeq lê dan çû rexê dîtir pap berbî. Pap qelacî bî. Tirkî dibêjin ya qelacî. Pap qelacî bî. Pap berbî. Papê girtiba ew girt. Topa xwe xilas kir. Nedbî hejmar. Papê negirtiba heko hani ezmanê Tirkî dibêjin bî gol. Ah. Navê qelacî pap bî. Me digotê pap. Heta 20 saliya xwe jî ez wê bîm. Piştî em han ne gundekê lê ez bêjinê Sorînis gundê mala mamê min e yê xwedanê wê baxçey. Em han newêrê sê salan jî em ma newêrê. Em sê salan ma newêrê me paz heywan xwe xwe dikir. Mecbur bin yani jiyana me paz heywanan bî erdi bî zeviyan bî çandinê bî. Jiyan ew bî. Çi imkanêt devletê yê hikûmetê va derane hemen hemen çune bîn yani. Em çûne zozanê berçelan em havînê biharan em çûne berbiharê. Berbiharê geliyan da. Biharan. Bazê xwe me berbiharan xweyî dikir. Heta çaxê panî girtinê panî girtin xilas dibî em çûne zozanê berçelan. Du mehan. Em mala Berçelan. Bexbir hebîn. Bexşû hebîn, bexbir hebîn. Me bexbir, bexê xwe şiştin hefteyekî pêş pêşiya bexbirê de. Berxê me xwe şiştin piştî hefteya poştin me berx birîn. Piştî berx birînê me zozanê hefteyek piştî hinga me bar dikir çûne payîzeware. Payîzeware cayê çûne geli. Çûne geliyan. Wextê em berçelan zomê el gund de min giya dirî tirpan min dikêşa. Min tirpan dikêşa heta merxeb. Merxeb el hespê xwe siwar dibîm çûme zon berçelan zomê. Me şîva xwe dixwar, me çawa xwe vedixwar. Deştek li pêşiya kûnan hebî, kûnê me yê zomê. Deştekî berfireh bî. Piştî bax birê hefteyekê piştî em çûne Payîzewar. Payîzewar jî jiyana pezi û xweyîkirina pezi û şivanan û gelî de û paz dotin û sexbêra pazê xwe û dotina pazê xwe qeyasê 45 rojan li gelî de jiyan dikirin. Piştî gavê jî bî wextê befrê befr hat. Bar dikirin ta neve merkezê, ta neve şehre de. Wextê ta ne şehre de şehre de jî zivistan bî. Hingî qesab çi nebîn lêre ha. Yê pas ser jî çi nebîn. Çi kesê jî bêgoşt nebî. Her kesekê jî goştê xwe hebî. Goşt firotin lêre çi nebî. Panîr firotin çi nebî. Mast firotin çi nebî. Rûn firotin çi nebî. Hirî firotin çi nebî. Qat û qat. Yê pas hey jî yê ney jî hemî wekî yek bî. Hemî wekî yek bî. Te pas heye min nîne. Ez jî ser pazê te jiyanê bikem. Bê qusûr. Ne neyî çi nebî. Ez jî rûnê xwe bigirim, panîrê xwe bigirim, mastê xwe jî bixwim, hêya xwe jî hêya min jî dide min. Ev e jiyana me bî ser vê jiyanê ehlê bicihê me yê Culemêrgê firotina çi tişti çi nebî. Çi tişti çi nebî. Panîrê giya nav da. Giya nav da. Em bêjinê reh. Giyayê xwarinê ya yê çolê çînin giyayê ji derve yê xwarinê ye. Me dikire nav panîrê da. Me dikire nav panîrê da tama panîrê xweş tilê ta giya jî derman in. Yani dermanê gele nesaxiyan in giyayên me wan çiyane hingî nesaxî jî çi nebî. Doktor hekîmê dewletê jî li wan cihê çi nebîn. Hekîmê me ew giya bîn. Ew giya bîn. Eve jiyana me ya ser rêncberiyê pazî heywan xwedankirin xweyîkirinê me cot kirin. Cot zanin çi ye ne? Me cot kirin. Cot, cot me bi heywanan dikir. Me genim çand, ceh çand, garis çand, polke çand, noke çand. Me evena ew çandinane me dikirin. Me dikirin hingî me bi heywanan erd kêla û me çandina xwe dikir ta te çaxê dirînê me dasê dirî. Me dikira gurz, gurz çêdikirin. Me dibir gêre dikir, hindeka cencer hebî, hindeka nebî. Hedîsa heywan ser digêrandin. Heywan ser digêrandin ku dexlê genimê wê weriyêtin. Hindeka jî cencer hebî, ceyran cencer ser digêrandin. Gunê cencer dindik pê vebîn. Dana ba, piştî hûrkirinê dana ba. Îmkanê ba heke hatiba ka û genim jêk tata girtin. Kayê bat bir genim jî mat cih da. Piştî jêgirtina genim û kayê ew genimet birin şuştin. Piştî şuştinê royê dixistin hişt kirin. Piştî hiştkirinê dibine aşe. Aşe têran dikene nan dixwarin. Yani jiyana zeviyan û ziraetê û hesanê. 18 saliyê zewicî me. Ez nîşana min nîşankirina xanima min gund dibî ew gundê berê em lê aliyê geverê wextê me digot me bezbol filan çêdikin biçikaniya me zarîkîniya me pêy ve em mezin bibîn ê cinka me nîşanê me zivirandin zivirandin yanî got em nadan Wextê zivirandin em rabîn min ji got wela ez biçim revînim. Ez ê birevînim. Em rabîn lêre min lê da em çûne gund. Em çûne gund berê gundan govêt heywanan û xaniyê jiyanê pêk vebîn. Pêk vebîn. Gove tu zanî çi ne gove? Axur. Ha. Govêt heywanan jiyana insanan pêk vebîn. Ew avahiyê ton pêk vebîn xaniyê ton. Em şev çûn çûne gund gund jî meta min jî li gund e. Meta min bixwe. Em çûme mala meta xwe. Min jî gotê panive min meta xwe dît min gotê metê dengê xwe nederê xwe ez ê Henîfê birevînim. Navê Henîf bî. Kuro gota me tu dîn bî te aqlê xwe avêtiye tu bo çû hatiye şûlê neqenc nekiye dê me şûlê ayla me da mala me da çi şûlê tu her neqewimtîne revandin mevandin. Ê min got bo çi nîşana min zivirandin? Nîşana min bila nezivirandin binê ez ew me wê ku divêt me yekê divêt. Em her du jî ê ku di me divêt. Got lahê ez ez hayî te nakem. Ez hayî kariya te nakem got. Min got bila tu dengê xwe nede xwe bila tu hayî kariya min neke. Zarokîniya em pê ve mezin bibîn li gundi êkî eynî emrê min da ew min dît ola gote min te xêr e min got em dê ho keyn. Min got baş. Got ez ê gel te. Ez ê harî te kem, ez ê harî kariya te kem. Bez wextê hûn ji gund derketin, tibî ez zû zor me mala xwe heke dê şüphê bene ser min jî. Min got gava em ji gund derketin, tu bi zivire mala xwe êdî me hewceyî te nîne. Wala me banê govê, banê axirê me kun kir em çûne dixanin. Bana. Em çûne dixanive rûnahiya cigarê. Em neçin çi rûnahî dî berdenê çeqmaqekê tiştekî. Dê ne ku hayl mebin. Cigarê ha wiha rûnahiya cigarê rûnahiya cigarê ser deve. Em ê çim bûn cihê razana wan. Cihê lê razê. Ve tariye rûnahiya cigarê min ara wextekê de ez çûme ser cihê xesiya xwe. Çûme ser cihê xesiya xwe. Kuçê gote xêr e. Gote kiçawê yadî navê xatem bî. Gotê te xêr e, gotê çi ne. Gotê tu biçe min tejîne, gotê min tu nehejandî. Neyse xew bî rozov Ez zivirî me rexê dî aynen durist ez çûm vê carê. Vê carê ez rast durist çûm. Allah min hişyar kir ku ew kî ew êvar da min xeber da bî. Yani hazır bî. Bu ez. Aynî tu kuna bano da me derê xist em hat. Em digot deriyê cehve de hatîn. Em hatine ev dêra dibêjinê qiriq dax spîxane Kurdî navê spîxane ye Tirkî kîna qiriq dax. Em wê jû daha nexwe hat ne êre. Dê me melay goz kir da mehrawê bikin. Mela gola mehrawê nayê te kirin. Got bû çi? Got tibî du qonaxan ji malbabê dûr kevît. Şeriat we dibêjîtin. Hedîs we dibêjin. Kitêb we dibêjin. Dibêjin tibî du qonaxan ji malbabê dûr kevît paşê vekaleta babê betal bîtin. Min jî gotî zaten bavê wê çi ne bavê wê min ye. Got bila tu vî vekalet betal bibîtin. Navbeyna lêre û çelê û geliyê heyê jêr e hingî wan geliyana erebe şûr dikin. Erebe jî yê hikûmetê ne çi erebê şexsî çi nînin. Qet û qet çi nînin. Yasê köy hizmetleriyê cîbek hebî hevalê me wê şofêr bî. Dizikî ve ew cîb û me înan heta dêra masa wa dibêjin bi geliyê jêrê ku heta wêrê bîte du qonax. Em çû me li wêrê meh kir. Mehra wê me li gund dikir. E. Zewcîna min jî ew wiha sal çêbû. Lo lo ê axa o ê o ê o ê o ê o ê o ê o ê o ê o ê o ê o ê o ê Wala min got bejne bala wemînê wehme lawê perîxanê ji kula dilê min û te ra rihane rihana nêre xey. Evro milê çandibû li derê xopana Hewsxana Diyarbekir Eyla maqûlo min got şîn bibî li xopana li ber bedenê li ber zinêrê Xey Wala min got ez ê bişkênim li derê Hewsxana Sêrtê. Wezê jê berdem li qaçaxa li hewsiya li qatilayên. Çaxê wezê meşme xopana geliyê riman li koç ku balexanê Emînê Perîxanê. Siban wê wera min got ji dayî û bavê xwe re bikeme xêrê. Xey. Lo lo ê axa Wala min got bejne bala wemînê wehme lawê perîxanê ji kula dilê min û te ra rihane rihana heyva wê sibatê Xey. Evro milê çandibû li derê xopana Hewsxana Diyarbekir. Eyla lê kurê bi goşî min bî li xopana li ber bedenê li ber wîlatê. Xey. Wela min got kulê wesmala bê kul bi bikem mala qolqumandarê Diyarbekir. Tabî firqa Sêrtê alaya Wanê Mihemedê Resûl wê rayê. Çima wî ra li serê sê şev û sê rojan e, li pey bejna Emînê Perîxanê torinê mala bavê min Evdala Xwedê Xwedê û digerin teqîbatê. Xey. Wela min ê dêna xwe da vî tirimbêla Emînê Perîxanê. Meşiya vî xopana geliyê riman koç ku balexanê Emînê Perîxanê. Eyla Xwedê û min got, Kulê di esmanay bi kul bi bikeve mala Qolqumandarê Diyarbekir. Ehmedê Misto gulekê dabîne ve bejna Emînê Perîxanê. Eyla Xwedê û min got, Xwînê girtibî simbêlê sor gevezî ser taxima didanî zêre. Çîroka wê ya hindî ez zanim, hindî ez min jê fam kiri. Belkî zêde zêde cuda cuda çiqê tê jî hebin. Ya ez zanim ez ê wê bêjim. Emîn Ehmed birayê têkin. Her du bira ne. Ehmed qaçax e, şey zîndanê de ne. Ehmed zîndanê de ne. Emîn serbest e. Emîn radî bi xwe Hevalan çêdiket. Hevalan çêdiket ku biçît birayê xwe ji hewsê xilas ketin. Dibêjît ya ez ê bişkênim derê hewsxana Sêrtê, berdem qaçaxan û hewsiyan û qatilan. Hevalan bi xwe çêdiket çît hewsa Sêrtê ser dadigirin, derê hewsê şikênin, hewsê tê de hemiyan berdan birayê xwe jî xilas diket. Gava şolê hikûmetê kete berê mirove, bi rehm tête mirov. Rehm tête mirov. Hekî şolê wî ji berê mirov xilas bî, xilas bîn çi nîne. Eh, xilas bîn nîne. Radibin navbeynçiyan çêdikin bo navbeyna emîn û hikûmetê. Yani para yani para heme tişte ket. Niha jî heta niha jî ew para malê şolan dikin. Radibît Nobetçîn çêdibin çina Lolo Emîn bêjnî Lolo Ehmed birona her du gelîkîn. Bêjnî wala hikûmet bêjît me efî kiriye. Bila bê teslîm bît me efî kiriye. Kuro hayna gu belê wala. Wala ya hikûmet bêjî me efî kiriye bila bê teslîm bît. Para bû rê dikin. Hikûmet para bû rê dikin. Hediyan bû rê dikin. Xelatan bû rê dikin. Çeqmaqekê ji mûzê, çeqmaqa zêr. Ji muzê derê dixin bo Ehmed rê dikin. Ku ev hediya hikûmetê ye, benê hikûmet hinde heşte dike, tu efî kî. Tabii insanê hingî nexwend zanîna û kêm bawerî pê hatiye. Hatiye teslîm hikûmetê bîye. Wextê teslîm hikûmetê bî, hikûmet radibî cîbekê jî didetê hediye. Muhîmatê didetê, cebxane, mebxane, çek û sîlah filan. Bêştê tu dê bo me birayê xwe bigire. Emîn tu dê bigire. Bo me. Ew min te meatil. Ew birakujiyê çon bike. Ben heke bira teslîm nebî tu bikujin. Ben welê tê. Ve hikûmet bêştê bo me bîne. Çi jiyan, çi ne jiyan. Ma kete navbeyna nal û bizmaran. Neşê xwe xilas jî kir. Û gotina hikûmetê jî benê bêjnî tu dê bikey. Ew jî çî te mala xwe dibêjî bû min wextekî misadeya min bikin ez hêrekî dişibîş bibim. Çî te mala xwe pirsyara jinka xwe diket. Bişte jinka xwe bişte hal mesela ne hikûmet ê min paran ve dixeniqînî. Hindî para didene min. Hindî xelatan didene min. Û wê dibêjine min tu dî birayê xwe bi me bîne. Ca çi jiyan çi nejiyan. Çi kuştî çi nekuştî. Tu dî bi me bîne. Ez ku bikem jinka wî dibêjtî kuro bêeqil nebe. Bira kujiyê neke kuro birayê te ye. Bira ye bira ser birayîtî ji birayî nêzîktir kes dî nîne êdî. Bira ye. Ma malê dinyayê şirîn e pare hem dîlber e hem dînber e. Wala dû bira dikevît. Dû bira dikevît. Nê benda dumayê dibêjim ya îro te sibeya çi şivanê kere kere. Trombêla Emînê Perîxanê xwar ketibî şikeftkana xwe pana bi ewa bêre. Gulekê dabîna ber bejna Emînê Perîxanê xwînê girtibî simbêl ê sor gevezî ser taxima didanî zêre. Wî bira kuşt. Wextê bira kuşt, benê hikûmetê îşê wî pê xilas da. Gotî were. Gotî were gotî çi ye gotî weysetê xwe bike îşê şûlê me bi te xilas. Ew xizmeta me day te te kir û te qetand şûlê me ji te xilas û dî tu naveroka me hemiyê dizani û tu hatin çûna me dizani û tu hal hereketên me hemiyan dizani êdî tu kêr me nayê. Tu kêr me nayê. Hin dibêjin ne hin henekan me dikin dibêjin ne henek ne. Ne henek. Em ê tu kê me nayê em dê te xeniqînin yani îmkana te nîne xelasbîna te nîne hema weysa te xwe bike. Hin dît ket neket ne herî biştê çi nîne. Biştê tek weysa te me tune ya dê bîn me belê wê meyseta me bîn nece. Biştê kî ye? Biştê min bena mala min. Bila jinka min têr tif kete nav çavên min çimkî ew ê gele bû min got min bo xeberê wê nekir. Min birakujî kir. Ya jî tu çil min dike bike. Û ka berê ew çexmaqa zêr ewa me dayîte ew mecmîzê derxistiye ew amanetî amanet e malê me nîne. Berê wê çexmaqê bîne. Ew muhîmata dayê û ew tiştê dayînê hemû jê wergirtine ve. Allah birine mala wê û ji ka tif kire nav çavan. Sîka Diyarbekir jî gêrandin. Esnafê Diyarbekir jî hemiya tif kire nav çavan. û bin xeniqand. Çîroka wê jî ev e. Wê herêma me ya Culemêrgê dengbêjî tiştekî gelekî girîng e. Zor girîng e ha. Çunkî ji ber çi girîng e? Xwendin û nivîsandin ji terefê hikûmetê dagirker destûr çinebî. Çi Dîroka we serê hati, çi bi serê hati, çi jiyan kiri, qehir û ezaba kêşa dagirkeran ve, terefê dagirkeran ve, hemû mejiyê xwe kiriye stran, mejiyê xwe de cih kiriye û heta îroke hatiye. Dengbêjiya min jî ji wê rê têtin. Ew strana wê re her min gotî ew stran belkî 200 sal pitir hate gotin ew stran. 200 sal hêj kevintir e jî ha. Ew stran zulm û zoriya dewletê dagirker ser Kurdan kiri tînte pêş. Tînte pêş çavê hemû Kurdan ema Kurdê me vê hindek Kurdê me yê ehlil firs, firs tu zanî çi ye? Firs pare ye. Ehlil firs hêjta xayîn e, hêjta ne dilsojê axa xwe û welatê xwe ye. Dengbêjiya me jî qîmetê nahilgirîtin. Qîmetê nahilgirî. Nakete ar bû xwe. Heke bikete ar ew dengbêjî dîroka Kurdistanê hemî aşkera diketin. Dîroka Kurdistanê hemî aşkera diketin. Çi bi serê me hatiye, çi bi serê me înayîne, hemî di dengbêjiyê de heta îro ke hatiye. Hezar salan pêş heta niha. Dengbêjiyê de heta îro ke înayîne, bê xwendin, bê nivîsandin. Heta îro înayîne. Were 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 were. Aqlê wey wey esmerê. Wala min gobû te çendê. Lo dirke serê. Wala min got ez maşikê vejna te me. Ax eşqêş hemiya lê tu vedirê. Xay. Were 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 were. Lê wey wey esmerê. Xay. Wala min got min esmer dîtê. Ax lê li aliyê. Ey ax li min min got hesra revê. Lo wê ketiyê. Wala min got ez maşiqê vejna te me. Ax bilindê lê sor û spiyê. Xay. Were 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 were. Lê wey wey esmerê. Xay. Wala min got min esmer dîtê. Ax lê li pencerê. Wala min got bû te çendê. Lo çend ke serê. Wala min got ez maşiqê vejna te me. Ax bilindê lê gerden zerê. Xay. Were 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 were. Ax lê wey wey esmerê. Xay. Wala min got min esmer dîtê. Ax lê li ser avê. Ey wax li min min got mem kan girtî. Lavê xwe navê. Xay. Wala min û min got esmerê ramûsanê. Ax evê gonevê gavê.